تماشاوان نجام بین هولێرێ ev du rojin îro roja duemîn e Kongreya Tenduristiya Mezopotamyayê li Hewlêrê bi rêve diçe. Zêdetirî hezar doktor û profesor ji beşên cuda yên tibbê li Hewlêrê kom bûne, hemî Kurd in. Salan e ev kongre tê li darxistin, ev 2 salin li ser hev jî li Hewlêrê tê li darxistin. Weke me got hejmareke zêde ya doktor û pisporan duwarê xwe de tê de beşdarin. Em jî hez dikin ji pisporiya wan sûdê wergirin, nerînên wan bikînin, raya giştî bikînin xelkê Kurdistanê. Niha برئیس پروفسور دکتر جناب اکینجی میوان منه مامۆستای زانینگەها دیجلەیە بخوا دهمان دەمێدە پزیشکی دکتۆری فاکولتەیە پزیشکیە دیجلەیە دکە بە شێوی گەلێکی تایبەتە ئەزێ پشە بەحس بکەم دکتۆر tu بخێر هاتی بەریە هەر تشتی سپاس دکەم Ez dibêjim ev ne careyekê tu hatiye Herêma Kurdistanê kongreya par de jî tu beşdar bibû. Îcar ez ê vêj te bipirsim. Ev kongre sûdeke çawa fêdeyeke çawa li we dike weke profesor û doktorên Kurd weke kesên pispor duwarên cuda de. سپاس دکەم destpêkê de ez silav û rêzê xwe pêşkêşî hemî Kurdê Federala Kurdistan û gelê me dikim. Ev kongreya neteva bijîşkên lêkolînên zanyarê Kurdî a yazde emînim. Beringa li Amedê, li Awropa, li gelek cî çêbûbûn li vêya cara du emînin em li Hewlêrê ev kongreya dar dixin. Ez sala par jî tevahî bûbûm. Lêbelê vê salê zêde bijîşkê me ji hemî perçê dünyayê Amerîka, Kanada, Kazakistan, Rusya, Rojhilat Kurdistan, Rojavay, hemî dünyayê pirspor li hev kom bûnin û çi amûrê û rêbazên nûyê tedaviya li ser nexweşiyê însana de xebata dikin û çi lêkolînê wan hinin pêşkêş dikin û gotûbêja dikin. Belê doktor pisporiya te mesela zaroka ye, zarokanînê ye, bi taybetî jî ew jin û mêrên ku nikarin bibin dê û bav. Zarokên wan çê nabin, hûn ji wan re ji derva ve bi rêbazekê dihêlin ku bibin dayîk û bav. Jê re dibên tüp bebek li gelek deveran. Îcarê ez dixwazim em hinekî behsa wê bikim. Bi rastî bûye pirsgirêkek yan jî em wisa dibînin. Niha belkî tu baştir zanî hesab li ber destê te hene reqem. Berê weke ku xelkê dikarî bû asantir bibin dê û bav niha hinekî zehmet bûye. Sedema vê yekê çi ye ku êdî kes nikare yan jî ne ku kes nikare gelek kes nemakarin bê derman bibin dê û bav. Rastî ev astengiyek pir mezin e di jiyana însan de. Sedî pêncî sedemê jinan sedî pêncî jî sedemê wê ê mêran in. Teknîka ji vî alî de bi alîkariya teknîka nûjen însana bikin dê û bav û du canî bikin pir pêş de çûyî û gelek teknîkên modern hatiye avakirin. Em jî li navenda xuya Amedê zanîngeha Dîcle navenda meya pitika tûpa de embriyolojî laboratuwar ez berpirsiyarê wê me û vî kara em tînin cî serîden vêya bêjin însanê zawac tiştî zawaca wan 12 meha de bê paristandin zarokê wan çê nebin ew astengî heyî gerek serî bidin navenda û pispora. Yani eger 12 mehan bêyî ku xwe biparêzin nebin dê û bav yan jî jin du canî nebe wê demê pirsgirêk heye. Kîjan pirsgirêkan hûn dikarin çareser bikin? Yani çare ji her tiştî re heye? Pirsgirêkê hemî giran çareserî jê re heye. Hinek pirsgirêk jî gorî zagonê ew herema ew hikûmetan in. Ewan pirsgirêngê bi hawê din tê çareserkirin. Lêbelê çareserkiriya ana gorî zagona em dikin ji sedî heştê pirsgirêkên mezin em ji
برسوا دادن و ام تداویات کن به ریبازی و به تکنیک نو تکنیک مجید خوازه از اینکه بحث تکنیک ما بکم شاشی ده مجی انسان ده چه دبن چوا ل دروی انسان ل لابراتوارک اولهی انسان چوا تی آواکرین چوا تی چه دبن توی جنا توی هیک دانکه جنا هنن او یا به تاثیر باندورا هورمونا زیاده دبن پیش دارن مزن دبن و توی میراجی به تکنیک ام دگرن بوان ره آلیکاریا تکنیکی لبن میکروسکوبی و لبن روبوتیکا ام توی جنو میراتینم برهف ام دکن دولگرتن دکن دویجی پنج روزا ده او مزن دبن پنج روزای ده لابراتوار اولهی ده تی سکناندن پشتی و امکارن پنج ساله ده جمدی ده بهلن بن سفریر سدو نوت بهلن پنج سال شونده جی ترانسفر آوان بکن خودی زاروک آنجی ترانسفر فرش تازه ترانسفر بکن ببین دوجانی دوید تمن دایک و باف چند به یعنی هری داوی تمن چیه مثلا جنک چلو پنج سالی جی به دکاره ایدی دوجانی به به تکنیکی تمنی جنا جبیستی 35 سالی شونده استنگی دست پید کن رزروا هکدان کاوان کم دبه رزرو کم دبه بله پشتی 40 سالی هری داره او رزرو کم دبن هک کم دبن آبیتنا هکا کم دن رزا وانم بهی تی خرا دبه پشتی 35 سالی جنی زاروکی وان چه نبونن او میره زاروکی وان چه نبون gerek sedan sed serdani li navenda bikin ji mêra re jî heta ki tovê wan hebin ji wan re temen ne mühim e bo jina ji bo jina 35 dest pê dik astengî heta 45 jinê 5 salê jî xwe dibin xwedî zarokenin lê belê tişkîdin heye alîkariya kîn jî pêşdettir em ji bên donasyon jinê rihma wan jinê malzaroka wan intakt bin, sağlam bin, emkarın heke jinedin bikarbinin der rahma jina nexweşte em dîsa bikin xwedê zarok ev jî gorî zagone ew heremane ew rêxistinana ew dewletanin yani heta pêncî saliyê hêvî heye jinek pêncî û pêncî hêvî heye jinek karibe bibe dayîk birêzana jinek Kurda hem dibin zêde dibin xwedî zarok 5 salê jî zarokatîne çuqa zarok zêde bin heqo rihma wan hîn jî dişeğulin lê belê ev astengiyê ev salê nûjen demê nû astengiyê zêde li ser medeniyeta guherandina xwarin û vexwarin û civakê û hawayê û jiyanê û stres cixare alkol temen avana giş bandora tesîra li ser astengiya pêşa rojê zarokat kin. Belê doktor kes ji vir jî Herêma Kurdistanê têne cem we? Herêma Kurdistanê pir însan tên Amedê hindik tên derin İstanbolê an jî Ankarê. El vir dixwazim bangekî bikim banga hikûmeta Herêma Federasyona Kurdistanê bikim. Bira destûrê bidin em navendek fermî li nexweşxana fermî de ev navenda pêk bînin vekin ava bikin o am xizmetê bê berjewend ji gelê Kurdê başûr Federal Kurdistanê re em vê xizmeta bikin. Eger dengê me banga me ji vir bigê ji hikûmeta herêmê ba me bikin ez ji wan re amade me ev navenda em ji fermî vekin. Ew navendên bûyî rengî li vir nînin gelo? Du gorî me bihîstiyê yek an jî du navendê taybet henin lê belê evana jî sînorê wan belînin bi peretî hinkî zêde mesrefa wê zêde derin fakat em karin wê bi kêmasî bi kêmanî ji bütçeya hikûmetê re bargiraniyê nekin em ji wan re vê navenda vekin û em pisporên nû ji wan re perwerde bikin fîlm bikin û em navenda wan fire bikin. Belê ji ber tu bi xwe dersa jî didî. Didim dersa didim ez dersa pisportiyê didim ez dixwazim vê xebata kek Mesûd Barzanî li ser Yekîtiya Kurdistanê hemî Kurda barê Kurda stî wî de ye
ev insanê bixwazin zarakê wan çêbijî bareke ew jî nexwazin Ew jî dostê te de ye doktor. destê min de di stê hikûmeta de em vî bara hingî ji pişta hikûmetê û ji pişta kek Mesûd bigirin em ji milletê xwe re xizmetê bikin di taxa fermî de em van navendana vekin û em ji milletê xwe re xebatê بله bikin. دکتر د نوا کردا د نها مثلا زیدبون دو چاوا دبینی باشه زیدبونا کردان لگوری Nüfusê, gorî statîstikê nüfusa Kurdan gorî her derin rojeva Avrupa nüfusa me ana gorî Hindistanê kêm e li gorî Avrupa gorî Amerika em her yerî zêdenin gorî Türkiye jî em zêdenin vî havî gava paş da nevêjin gelê Kurd gelê Kurdistan zaroka zêde çêkin bira milletê Kurd zêde bibin nüfusa me zêde bibin اوی نکار بچه که جی برا وره جمع en nikaribe çekici bixwazin werin Amedê serçava sersera nikaribin werin em ê tevî tîma xwe ekîba xwe tevî amûrê xwe werin navenda fermiya Kurdistanê ev navenda ji wan re vekin em ê xebatê xwe li ber bikin. گلکی سپاس دکتر گلکی بخیر هاتی از کیف خوش بون زور سپاس برئیس پروفسور دکتر جناب اکینجی ماموسته زانینگه ها دیجلو پسپور دواره زاروکین توپی ده کجوارد بین توپ ببک میوان مبویرو زور سپاس Roj baş.